Yekser ez ê berê xwe bidim berbijêrekî din, ew jî Kurd e ji Almanyayê li gel min e, Birêz Ferhedîn. Birêz eger tu dengî min dikî, eger tu bi me re amade yî, em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî tu niha li kîjan bajarê li Almanyayê dimînî, projeya te ji bo pêşkêşkirina ji bo xizmeta Kurdan çi ye? Ez jî li bajarê Isin dijîm. Navê min Ferhedîn Ebdî, ez mamoste me. Ji sala 2013 de li bajarê Isin e, li Elmanya. Belê. Û me jî xwe hilbijart, nemra me a yekê bû, ez û Kak Îzzedîn. Lê me xwe kişand ji bo ku dengê xwe ez bidim Kak Îzzedîn û ji bo ku lista me yê Kurdî bi ser keve. Belê. Û mebesta me ev e, mebesta me em kulturê kurdî, em tiştê xwe ji bîr nekin û em pêşî xelkê kin û em heta ji me bê em xwe ji bîr nekin û em xwe bi bidin naskirin û em hene, em li gunê kurd em hene. Belê. Birêz Birêz Ferhedîn, yanî Encûmena Tevlîbûnê. Ferhedîn, navê min Ferhedîn e. Ferhedîn, bibore. Birêz Ferhedîn, yanî Encûmena Tevlîbûnê, Encûmena Meclis Îndîmac wek ku bi erebî dibêjin, eger pênaseyeke, tarîfekê tu ji me re bidî, ka ev çi ye, karê wê çi ye? Ev karê wê çi ye? Karê wê penabera bi rê bike, penabera tiştê rast ji penabera re bêje, penaber nekeve şaşiyê, penabera êşek wan hebe êşa wan bigihîne belediya bo tê dijî û yanî tiştê û ji wan re qanûnê vî beledî bêje, tiştê vî beledî bêje, ev tişteyê wan bê naskirin bide. Û êşek wan hebe jî bigihîne vê çikê. Û koltûrê xwe, tiştê xwe ew pir kêfxweş in, wextê tu koltûrê xwe bi cî tînê, wextê tu rewşenbîriya xwe bi cî tînê li vê dekê, ew pir kêfxweş in. Belê. Wextê tu vî xebatê ku vî karê dike. Birêz Ferhedîn, hikûmeta Almanyayê çi asankarî ji we re pêşkêş kirine? Hikûmeta Almanî heta anka ti esankirî wan tune ne. Bilakes demokratiyê li vê dekê. Mebesta min esankarî yanî tesîlat, çi tesîlat ji we re pêşkêş kirine? Tesîlat pir in, hemû tu çi bixwaze. Vê hilbijartinê kertê ji te dişîne malê. Wextê tu nikaribi her ser sindoqê dengê xwe bidê, tu karî yekê ji xwe re biwo kilîne. Tu nikaribê, tu karê tu ji xwe re bêjibê ka kaxetê ji min re bişînin malê, vê lîstê ji te bişînin malê. Yanî ev tiştmiştana li welatê me berê tune bûne tiştana. Tiştin gelekî yanî pir xweş e. Baş e kî dikare dengê xwe bide birêz Ferhedîn? Kesê kare dengê xwe bide bira di 16 û serre. 16 sal û serre. Kesên penaberên nû kesên penaberên nû çûne Almanyayê ew karin dengê xwe bidin. Ew jî got sê ew jî got sê mehê wî qediya bi wî bajarê dikare Sê dengê heyv. xwe bide. Eger sê heyv qediya be. Bajarê dikare dengê xwe û heke got cinsîya wî jî hebe eslê wî çi bijî wek ku kak Ezzedîn anî ziman karibe. Xwedê kî 20 salî wî li vir e bi dema penaberê ji berê eslî ne Elmanya eslî kar dengê xwe bide. Belê. Birêz Ferhedîn yanî niha li bajarê Îsin wê çend sindoq werin dayîn? Wallah çend sindoq bê dayîn em nizan bajarê Îsin bajarê nizan tişt bidiştexile bira elmûn bajarê Îsin mezin e nêzî Helebê ye û jî bajarekî mezin e. Çend sindoq bê danîn em nizanin yanî. Heta nika em nizanin. Lê ema yanî ti zehmetî tune. Belê. Peyama te ji bo revenda kurdî tu çi dibêjî? Peyama min spasiya qenatê we ê ard dikim û ez spasiya kesê ku li me guhdar bû dikim û ez nama xwe dişînim miletê me yê Kurd ku hêvîdar em hêvîdiyê ji wan dikin, hêvîdiya alîkariyê ku dengê xwe bidin Kak Ezzedîn. Ber ku ez jî dengê xwe min jî însîhaba xwe kirine mira min a yekê bû di listê de. Min jî însîhaba xwe kiriye û min dengê xwe dayî Kak Ezzedîn ez bi hêvî me ku ew jî giş dengê xwe bidin Kak Ezzedîn û em beşdar bin û alîkar bin Kak Ezzedîn re ji bo ku li bajarê Isin em bi ser kevin. Belê. Gelek spas. Gelek spas birêz Ferhadîn Ebdî yek ji berbijêrên Kurd. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Birêz Ezzedîn Mihemed bi hevkarê min dibêje dixwaze gotinekê bibêje eger amade ye. Birayê delal ez dixwazim spasiya kek Ferhedîn bikim ji bo ku wî derfet da min û şûna xwe da min ew ya însîhab kir û sewtê xwe jî û sewtê hemû bi hevalê xwe û dostê xwe jî dide min ez pir û pir kêfxweş im û înşallah nûno gotiyê em em ê bi ser kevine tala me kesî wek birayê Ferhedîn heye. û kesê Kurdê hane meslehê meslehê xwe û yê miletê ku meslehê ku miletê Kurd dike pêş meslehê xwe şexsî. Belê. Gelek Silav û rêz ji we re û ji kek Ferhedîn re û ji hemû miletê Kurd re. Gelek spas ji bo her du berbijêrên Kurd kek Ezedîn Mihemed û Ferhedîn Ebdî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.